زمانê Kurdî zimanê ax û şêniyên Kurdistanê ye. Zimanê çem, deşt, çiya û kaniyên welatê Kurdan e. Zimanê Kurdî ew taca me ye, şîrîn û xweş e berdilê me ye, nava dewre û xurma rehetî, em êtim hebin heta we ye. Nava dewre û xurma rehetî, em êtim hebin heta we ye. Zimanê feqiyê Teyran, Nalî, Cizîrî û Xanî ye. Ew ne tenê alava gihandinê ye, lê ew alava eşqa mem û zîn û pir e nav dîlber û dildaran e jî. Zimanê Kurdî bi nazikî û xweşiya xwe cihekî xuya di nivîs û helbestên nivîskarên Kurd de jî girtiye. Xwediyê kovara hawarê û çêkerê elfabeya Kurdî ya Latînî Mîr Celadet Bedirxan derbarê zimanê Kurdî de dibêje. Bê ziman Kurdîtî ji me re nerûmete, lê rûreşiyeka giran e. Heyf û xebînet û hezar mixabin nemaze ji wan re ku bi zimanên din dizanin bixwînin û binivîsînin û elfêbeya zimanê xwe hêj nas nakin. Bavo, li dinyê ji me kêmtir kes nemaye. Heçî millet hene, tev de bûne dewlet û hikûmet. Xudan kitêb û dibistan. Bi tenê em milletê Kurd bişûn de mane, reben, feqîr, nezan û belengaz. Lewra divê em jî bixebitin, xelkên xwe hînî xwendin û nivîsandinê bikin, vî milletê belengaz ji tariyê xelas bikin. û berî wî bidin tav û ronahiyê. Kuro eyb e, şerm e, fihêt e, yan hînî xwendin û nivîsandina bi zimanê xwe bibin, an jî mebêjin em Kurdin. بخمل و روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بخمل و روشه شیرین و خوشه شیرین و خوشه زمان کردی بخوش آوازه لطیف و نازه سیدای جگرخوین di dîwana zend avestayê de behsa zimanê dayîkê dike û dibêje. Vejêne zimanê xwe ey xwendevan, nebûye millet hîç kesek bê ziman. Zimanê me xweş û xoroş û ciwan, eger baş bizanî tu nakî ziyan. Bibîne çi şêrîn e ev reng ziman, çi paya bilind û çi rûmet giran. Tu paqişke zarê xwe şêrîn bike, bi Kurdî tu baxê û qêrîn bike. Zimanê biyanî dixwînî çira, zimanê xwe carek naxwînî bira. Eger ku hebûne me firdewsiyek, weyan xaniyek yan jî kercosiyek, zimanê me xweştir dibû ji Farisî, belam bûye nanê ceh û garisî. Cizîrî û Xanî çi gernas e ew, wekî Dicla û Zab û Aras e ew. Siyahpoş û Nalî û Batî bibîn, tu Miksî û Nûrî û Hacî bixwîn. Bi lêvên gulan wan şikandin şiker, ku hingî bimînin bixwînin ji ber. Besa Mustafa, Rûdaw.